Cade axe yan jî qêre hin kend û kûrê tê da şofel tê da naçît, kabrayê hatî posterê xwe sê-çar metriyê li ser danay. Rêka asê kirî ne trombêl ne jî mirov dişên hatin û çûnê tê da bikin. Her jin û ke li xar û naverasta Iraqê bi taybetî li Mûsil û Bexda kandîda hind posterê danay rêka xelkî ya girtî. Tiştê seyîr eve ye hindek kandîd, hindek kandîda darê dibirî, cihê amûdeyê guhartî heta bi tinê posterê wî can diyar ket. Ev ca Rwangeha Sewza Iraqê jî hindek rênmayê derkirî heta ku kandîd û layenên siyasî li Iraqê jîngehê biparêzin, rêka hatinûçûna xelkî negirin, xelkî rehet bihêlin. Posterê xwe li ser serê xelkî, li ser dîwar û li ser dar û amûda danenin. Hindek bi ciwanî karê xwe bikin. Ev ca ava tête kirin bo çî bêyasa ye, bo çî yasa ne şiya rêgiriyê lê biketin. Ji hêjayê Serbest Mustafa Amêdî, şarezayê hilbijartinan û serokê berê Komîsyona Hilbijartinên Iraqê ji Dihokê dipirsim. Mamosta Serbest, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Cenabê hewe gelek li Iraqê bû, tu dizanî çawa ye, bi taybetî dema hilbijartinan de çi gêleşûkek çêdibîtin. Eva nûket hête kirin, navê wê çi ye? Kandîd dara dibirin, li cihê wan dara posterê di xwe didanin. Belê spas bawên berêz. Diyar e yasaya hilbijartinên Parlemanê Iraqê û yasayên dijî hilbijartina ve girêdayîn rêgirî kiriye li van hemî haletên ku têne encamdan. Lê cihê daxê ye ku ev rêgirî kirine şêweyek ye ku layê praktîk yan emelî em gelek tiştê berê û va jî dibînîn. Di vî bawerî de komîsyon li gel daîreyê belediyate li gel emana Bexda nisbet Bexda divê di wan rêkara danin ku êk şêwê an jî caniya bajêrê nehêne şêwandin. Du, rêk xelkê her ya vekirî bît bê ya ku dibêjin kusp û tegere bît bo hatin û çûna çi piyade bin çi bi trombêla bin. Sê, li gel hindê jî li mal û mumtelekatê dewletê û yê taybet yê xelkanê taybet bi dîr bin ji vî babetî an jî ku bihêne bikarînan û ya şemiyê jî giringtir ev e ku Ew rêkar, ew danana wan postera yan wêne bi şêweyekê wisa bîtin ku wextê la din jî bi jîngehê ne êşênîtin yan guhurînekê li ser de biketin. Yanî samxê bi kar neyînin, yanî asinî û konkrîte li ciha bi kar neyînin, yanî amûdê karebayê bi kar neyînin, yanî cisra bi kar neyînin, daîra bi kar neyînin, mizgeft û dêra bi kar neyînin. Ev hemî yasayê destnîşankirî ne, lê diyar e kemtirxemêka heyî di navbera van daîrê di belediya de û dîsa ev hemahengiya di navbeyna komîsyonên wan daîre jî de diyar e ne li astekê pêwîst e lew em bînîn li bajarên wekî Mîsil, wekî Kerkîk, wekî Selahedîn, wekî Bexda li hindek cihê dijî. Berî hewa hilbijartina dest pê kiriye xelkekî wênê di xwe de neyne û bi vê hecetê ku me jimare nedanaye ser îzen ew hew nîne. Boçî pêşî hewa hilbijartinan bangeşeyê bangeşeyê dest pê kir? Boçî yasa komîsyonê neşiya rêgiriyê biket? Paka siza dan? Paka dîv da çûn? Li vêre kêşeka heye ku komîsyon dibêjît madem jimara kandîdî yan jimara lîsteyê yan jî hevpeymaniyê li ser nîne û babetê yan jî ev wûşeyê ku hilbijêrin vî tê de nîne îzen ev e bangeşe nîne. Dîtina min ev revîne ji mesûliyetê û ev e bangeşe ye. Çimku xelk dengî det bû kandîdî, xelk dengî detin bû wê layenê siyasî, xelk dengî det bû wê hayîpeymaniyê. Ema jimara wî micerred asankarî ye ku dengder bizanîtin kandîdê xwe û hizba xwe bi sanayî dil. Nexêr ev e pêşêlkarî ye û kemtirxemî ye ji komîsyonê û ji daîrê di belediyate. Baş e. Mamosta Serbest, pisyareka geleka sade lê cewherî ye. Gelek cara hewlatî pisyar dikin dibêjin van postera, van wêneyan hîç karîgerî. Li ser dengderî nîne, belku gelek cara dengder jê aciz dibît gava hinde wêna dibînît. Rast û çepê xwe bi zivre çendîn wêne ne. Xelik gêj dibît. Hindî wêneyê li dîfek rêz kirî xelik rêka xwe nabînîtin. Yanî cenabê hewe rabirdûyekê heyî di vê meselê de. Bi rastî jî postera wêneya hîç karîgerî li ser dirustbûna dengderî heye? Bi dîtina min yanî wêne yan jî ev kesê ku çi dengî bû deng kandîdekî dibidetin divê ser û çavê tu bizanîtin divê dît bîtin lê manewê ev e nîne eger şareekê wê wêneyekê wî dana bîtin ez dengê xwe nedana min lê eke 40 dana be newla dê dengê xwe demê bilekis dizivirî te ve bi dîtina min rêka dirist ew e Ku li dîv programa bîtin, her çi kandîd bît yan hizb bîtin yan hevpeyman bît, programê wê bû dahatiye vê welatî çi ye? Ew êk. Du, dengderî qenaeteke hebîtin ku ev kandîde yan ev hizbe cêbecêkirina ku dibêjin bîr û rayê wî ye an jî amalê wî ye ku li ser destê vê hizbê dê ne cêbecêkirin. Evadî bil'ekis bi dîtina min hindek cira li enekî silbî zivrî teve. Lewa jî kandîdêt berêz pêtiviyê vî babetî baş bixînin we bila resmêt xwe danin lê li cihêt ne yasayî û kêşê bo xelkê û hatin û çûnê xelkê çêket nedanin. Dîsa jî bi jimareka wasa nedanin. Yê xala sêya giring Sayzê we, hecmê we jî gelekî bilind e. Lê eger temet wênek, temet bilindahiya minara Amêdiyê bîtin an jî heke temet du metreyê bilind bîtin her ew kes e. Yanî ev e micerret yê ji min ve xwenedîtine yan jî parekê zêde gelek kes heye. Vêca eger hingî bi şêweyekî vî şêweyê sal kem bîye şove dê xelk dengî de tê. Nêrîneka wisa bi am di nav xelkî de çêbûye her Kandîdekê posterê wî mezintir bû, kewate eve jêhatîtir e, evî zêdetir pê çêdibît. Na xêr wisa nîne. Çimku bi delîl nizanim kîj hilbijartin bû. Fersed Sofî ku parêzgerê Hewlêrê berê ku Xwedê jê razî bît emrê Xwedê kir. Li wênê wî şemiya kêmtir bûn û jimara wî jî axir jimare bû. Lê bû jimara sê yan çarê çimku li dev xelkekî mirovekê xoşewîst bû, mirovekê paqij bû û mirovekê sada û muxlis bû lewa xelkî dengê xwe daye. Eva dî çi ji bo nîne lê hindek cara li vêre minafisa eşîretgerî û pareyî û ezalatê xwe bîne derve ew jî tête nav de. Baş e. Gelek spasiya te dikem. Mamosta Serbest Mustafa Amêdî şarezayê hilbijartinan û Serokê berê Komîsyona Hilbijartinên Iraqê zor spas mamosta bi xêr bê.